ابو مسلم خوراسانی ابو مسلم خوراسانی فرماندارێکی ناوداری کوردە. دە دەردۆرە ساڵە 718 دا جدایک بووە و دە خزمەتە ئەبوو داوود خالد بن ئیبراهیم دا کار کردە. دە ساڵە 705 دا بە فەرماناوی خەلکێ باژارên خوراسانی یاخی بوونە و نەرازیبوونە خۆ نیشاندانە. پشتی وەیەکێ خوراسان ji bin îdara Emewiyan derxist û xiste bin îdara Abbasiyan de. Ebu Muslimê Xurasanî heta sala 754 waliyê Xurasanê bû û xelîfet ji Şamê veguhiste Bexdayê. Xelîfê nû yê Abbasî ji hêza Ebu Muslim ditirsiya. Lewma jî ew bi mêvanî vexwende Bexdayê û li wir roja 13 Şubatê sala 755 kuşt. Ebu Muslimê Xurasanî bi eslê xwe Kurd e û mîrê herêma Xurasanê bû. Tê zanîn ku di dema Xelîfê Abbasî bi ser de digre û dixwaze wî tune nebike, Ebu Muslimê Xurasanî bi hemû hêza xwe şerê wan dike. Hêza Abbasiyan dikin û nakin, nikarin wî û hêza wî têk bidin û bişkînin. Ji ber vê yekê li gor ku hatiye gotin, xelîfe nameyekî jê re dişîne û doza aştiyê lê dike û wî vedixwîne qesra xwe da ku bi hev re li hev bikin û xwarinekî bi hev re bixwin. Ebu Muslim jî bi çend mirovan re diçe qesra xelîfe û li wir li hev tên. Dema li ser xwarinê rûdinin ji pişt perdê çend mirov derdikevin û Ebu Muslim û hevalên wî dikujin. Dema ku kuştina wî jî tê bihîstin, bandoreke pir mezin li derdorê dibe, bi taybet jî li herêma Xurasanê. Piştî kuştina wî jî xelîfe êrişî Xurasanê dike û kuştarên mezin encam dide. Ebu Muslimê Xurasanî ji Xurasanê heta ku digihê Rojhelatê Kurdistanê xwediyê dest heladariyeke mezin bû. Ji aliyê leşkerî ve jî pir bihêz û li pêş bû. Di dema dewleta Şeddadî de jiya. Piştî kuştina wî jî dewleta Şeddadiyan tola wî hilda. Bi zava Ebu Muslimê Xurasanî bi alayên reş dihat naskirin. Di nav refên artêşa xwe de jî bi hezaran zerdeştî manewî û mezdekî hebûn û rê li ber geşbûna ol û mezhebên Kurdî vedikir.